چیای کورمنج bi rewşenbîr, hunermend, mûzîkjen û nivîskarên xwe navdar e. Yek ji navdartirîn nivîskarên wê herêmê Merwan Berekat e. Merwan Berekat nişteciyê gundê soxanekê yê Çiyayê Lêlûnê ye li navçeya Şêrawaya herêma Efrînê. Piştî êrîşa Tirkiye û grûpên çekdar li dijî Efrînê mala wî hate topbarankirin. Lê heta niha bi sedema topbarana berdewam ew jî weke nişteciyên wî gundî li derveyî mala xwe li heman navçeyê dijî. Tevî zehmetiya jiyanê pêwendiya Merwan Berekat bi pirtûkan re nehatiye birîn. Gundê xwe bûn, pirtûkxaneya me hebû. Bêtirî 4000 pirtûkê me hebûn, di pirtûkxaneyê de bûn. Lê piştî ku em ji mala xwe ji gundê xwe derketin. Merwan Berekat yek ji damezrênerên saziya fêrkirin û parastina zimanê Kurdî bû li Rojavayê Kurdistanê. Bi dehan korsên fêrkirina zimanê Kurdî dane xwendekaran. Berhemên wî di piraniya kovar û rojnameyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê hatine belavkirin ji wan xunav, pirs, bihar û newroz. Her wiha bû yek ji endamên desteya sernivîser a wan kovar û rojnameyan. 5 salên ku Çiyayê Kurmenc tê re derbas dibe, bi rastî her kevirek, her darek, her daristanek, her dareke zeytûnê, ne romanek û ne dîwanên helbestan û ne bi hezarên çîrokan têrê nake. Tevlî wê jî gelê me, milletê me li ber xwe de. Ew berxwedan jî ciyê serbilindî û şanazî ye. Derdora 35 pirtûkên wî bi her du zimanên Kurdî û Erebî duwarên roman, çîrok, lêkolîn û helbestan de hene. Ji wan Efrîn, destan û birîn, penageh, li welatekî sêwî, nameyên azadiyê, gurzek ji stranên folklorî, romana pakrewanekî Kurd, dilrevîn, helwest, deriyên reş, wateyên çikdayî, kela qumriyê, tabloyên xemgîn û gelek berhemên din. Em di vê rewşê de çênabe ku em wiha berdin. Di vê her tiştek bi nivîsandin bê belgekirin, çi bi şêweyê lêkolîn be, çi bi şêweyekî wêjeyî be, çîrok bin, roman bin, helbest bin, di vê bêne belgekirin. Berî niha jî dîsa rê helbestin hest bibirînin xwe mijûlin. Di kenê buharê de, di xemla kulîlkan de wenda bûn demê dibezîne. Gerê tu hatî ew hatin lê gerînekê bixwerewînin. Merwan Berekat 20 meha 1964 li gundê soxanekê yê ser bi navçeya Şêrawaya Efrînê hate jiyanê û heta niha li wê navçeyê dijî û dinivîse û piraniya jiyana xwe ji bo ziman û wêjeya Kurdî terxan kiriye. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.